Em dibînin mabînê dewletê ê meselen demanatê ê dayînê meselen Bakurê Welatê Sûriyê re wek Amerîkan û wek Rûs. Heya niha ti dengek wele ti gotinek heya dewletin Sûrî, hikûmetê Sûrî yanî ev erda ew jî girêdayî yanî hemî cografî Sûrî de. Yanî gerek hikûmetê Sûrî ew cî ber êrîşî Tirkî ji bo re yan diyarîk yan diyarîkî yan vayî ê kêmasî diyarîkî ke bida. Ev tişta jê me nedî. Dewlete hîro netew perest wek Tirkiyê ew cî yan dijminbûnî xwe û hiqdî xwe ser gelî Kurd e. Ew xwestinî xwe dixwazî gelî Kurd ji va erdê mesela erdî xwe berdê û malî xwe berdê. Yanî em dibînin yanî balafiran çawî mesela hîro ser kehrebê ser mesela em dibê ew binye tehtiyê yanî deboy geniman xezenê avê Va tiştane tên tên niha êrişkirinê. Ev jî ber xizmetî meselen ê gel e.